Îro, îro li Dirbêsiyê, îro mehkema birê min Ekrem bû li Dirbêsiyê ya cema'a. Îro wî mehk ev du cara ev du cara wî mehkeme dikin, ev du cara wî mehkeme dikin li Dirbêsiyê ev a mehkema talî bû. Şerê ku birê min Ekrem qîza xwe 17 salî, 17 salî qîza xwe dayî, emrê wê 17 salî dayî. Ewraqê tebîb şer'î hene. Ê ku dektorê ku wê welidandî heyî ya cema'a. Min e tiştik bi birê min û qîza wî were Em dixin stê asayîşê du îdara zatiyê bên qu bên hezar qosî ala esas îdara zatiyê dîmoqratiyê û çi kesî di mehkemê de çi kesî di mehkemê de be ew ê ew mustehdef çi kesekî go birê me hukum kirî bi salkê ya cemae salik çi zembê go kirî salik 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 wê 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 keçikê û lawik ji hev berdin. Ma ne Xwedê gotî û ne pêxembera gotî û ne ti kesî gotî. Ev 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 sîstema ku ku Eldar Xelîl qal dike. Ev ev felsefa Ocalan e. Ev e hûn ê wilo xelkê hikûm bikin. Tiştik bi birê mi û qîza wî were asayîş mesûl e, îdara zatiyê mesûl e û çi kesekî quzê ca xwe dixwe qala demokratiyetê dike mesûl e ya cemaa. Çi kesekî qal bike mesûl e û wê Xwedê mustehdef lew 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 Xwedê li dû wî be ha lew Xwedê li dû wî be. Tu îro birê min ji mehkemê reviyaye. Çi zem kiriye ya cemaet? Ma Xwedê wilo gotiye. Ma me wilo xelkê ma ma hûn ê wilo xelkê hukm bikin. Ka heqî? Ma zilm çi kirî? Yeka ji ber pez hatiye ya cemaa uqsim billah ji ber pez navê Şemsayî. Wallah we billah we tillah. Wallah go şehadayê hebûna min ê dane ser serê xwe. Ji ber pez hatî xelkê hukm dike. Kuro bera ca şehîda ma go ne bi seqir ma tê wilo xelkê zulm bikî. Ma çi kiriye? Qîza xwe dayî, qîza ji ser hezkirinê çûye. Çima keçika 15 salî, 14 salî wan dibin çiyê, wan di çiyêr derdixin. Eveya veya ti kes nabi tê biştexil bes yeka go zewic emrê 17 salî bi eveya memnû e. Ev demokratiya go hûn qal dikin. Ka demokratiya we? Îro berra du birê min Ekrem dani bi Rûsiya ma Xwedê wilo gotiye. Ma Xwedê wilo gotiye ya cemaa. Çi kes yekî got wî hukm kirî wî mehkeme kirî wê bê mesûlê kirin. Îro be, sibê be, salik be, deh sal be. Awa li ber malê dora malê gişt tewiqandine. Çi zem kirî birê min? Bi ser vê feqîrtiyê de, bi ser vê birçîbûnê de, bi ser vê zilletê de. Ma me re wilo xelkê hukm dike. Hûn qala demokratiyetê dikin, hûn xwe dikin mird wek Ewropa nebe hûn ji xelkê re biqedimînin. Hûn dibê çima xelk direv mane hûn berra xelkê didin. Ji bo dîsa nîzam vegerînin. Sîstema we merûf e. Em naştexilin, em naştexilin bes heqê xelkê, xebera xelkê ye we.